Temaşevan hêja hûn bi xêr hatin bernameya Helbestê Nemir. Belê, temaşevan hêja em dîsa di bernameyeke nû de bi hev re ne. Me di bernameyê derbasbûyî de ji Mewlûda Mele Sîracê Xelîlî me çend helbest ji we re xwendibûn. Em dixwazin ku îro jî dîsa ji kîtaba Durra Birincî ji Mewlûda Kurmancî beşekê ji we re bixwînin. Bi rastî gelekî zimanekî xweşik Bi zimanekî xweş ev helbestê xwe nivîsandine mewlûda xwe jî. Berî ku em helbestayî bixwînin, em dixwazin ku jiyana Mele Sîracê Xelîlî bi kurtî bi we bidine guhdarîkirin. Kerem kin em bi hev re jiyana Mele Sîracê Xelîlî temaşe bikin, guhdarî bikin. Mele Sîracê Xelîlî di sala 1930 de li gundê Xelîle hatiye dinyayê. Xelîle bi navçeya Kerboran ya Mêrdînê ve girêdayî ye. Di nav eşîra erebiya de gundê herî mezin e. Wekî din jî Xelîlan bi sedsalan bûye navenda çand, îlm û îrfanê. Gelek alim û însanên mezin ji vî gundî derketine. Mele Sîrac zaroktiya xwe li Xelîla derbas kiriye. Navê bavê wî Mela Evdilhekîm e. Mela Evdilhekîm jî alimekî gelekî hêja bû. Ji malbata wan gelek alimên mezin derketine. Mele Sîrac di sala 1971 î de li gundê Behmûrê yê Cizîrê dest bi melatiya fermî kiriye. Di sala 1974 an de tayîna wî çûye herêma Midyadê û li wê derê nêzîkî çar salan melatî kiriye. Di sala 1977 an de dîsa hatiye Cizîrê. Li mizgefta Hezretî Nûh wezîfe kiriye. Di sala 1982 an de teqawîd bûye. Di sala 1983 an de wefat kiriye. Sê berhemên Mele Sîrac hene. Mewlûda Kurmancî, Gulcivîn û Dîwan. Mewlûda xwe bi zimanekî fesîh û zelal nivîsandiye. Ew mewlûda wî bi tîpên erebî li Nisêbînê hatiye çapkirin, lê belê bi tîpên latînî nehatiye çapkirin. Gulcivîn li ser mijarên civakî û eşqê hatiye nivîsandin. Berhemeke gelekî hêja ye. Zimanê wê jî gelekî şîrîn û sivik e. Ji xeynî ve her du berheman, tê gotin ku dîwaneke wî ya dî jî heye û li ser derd û kulên kurdan hatiye nivîsandin. Yanî ev berhemeke millî û netewî ye. Lê mixabin heta niha ev pirtûk derneketiye holê. Tê gotin ku ji ber hinek sebebên eşkere ev pirtûk hatiye şewitandin an jî veşartin. Belê temaşevanê hêja me bi hev re jiyana Mele Sîracê Xelîlî temaşe kir. Em ê îdî ji berhema wî helbestekî bixwînin. Navê berhema xwe kiriye Kîtaba Durra Birincî, Mewlûda Kurmancî. Bi vî navî nav kiriye. Me beriya niha jî ji çend beşan me helbest ji we re xwendibûn li ser şeklê Nebî, li ser exlaqê Nebî eleyhîsselatu wesselam. Em ê îro jî li ser xasiyetê Nebî eleyhîsselatu wesselam bisekinin. Yanî çi xasiyetê wî hebûn, çi taybetî û özelkê hebûn, em ê li ser wê bisekinin. Belê temaşevanê îja haro dest pê kiriye. Xasetê wî roj û şev wek hev didî, hem li pêş û paş wekî hev wî didî. Temaşevanê îja ev dîsa di gelek rîwayetan de hatiye ku Pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam hem roj û şev weke hev du didî, hem jî ji her çar aliyê xwe didîtin. Me li gotiye xasetê wî roj û şev wek hev didî. Yanî hem roj hem jî bi şev eynî em bêjin ronahî weke bê li cem wî weke hevdû bû, bi eynî zelaliyê dinya didît û hem li pêş û paş wekî hev wî didî. Yanî li pişt xwe jî didît her çar aliyê xwe an jî weke ku çawa însan pêşiya xwe dibînin her çar alî her dem Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam didîtin ev jî xasiyeteke wî ya muhîm e. Sih li erdê wî nebû çavên belek. Ra dizan qelbê dikir zikrê gelek. Temaşevanê ja dibê sih li erdê wî nebû. Dibê siha wî nedikete erdê de, siya wî wek em tirkî dibêjin gölge nedikete erdê de. Ev jî xasiyeteke wî bû Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam an jî em karin bêjin mucizeyeke wî bû belkî di nav mucizeya de jî Em karin vê nakê bêjin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam bi rastî tedî xasiyetê wî gelek jê jî mucîze ne. Em vê nikarin em ji hev du zêde cuda bikin. Ji ber ku belkî ewr di sere dewamî di sere bû û her dem jê re sih çêdikir nedihişt ku tav zerarê bidê, roj zerarê bidê. Ji ber wê yekê dibê siha wî nedigiha erdê. Heta gelek care însanan jî ev fêm dikin ku her dem Komeke ewra taqîb dikir, ser serê wî re digere, nedihişt ku em bêjin roj bidê de tav bidê de ku siha wî bigihê erdê. Ev jî di gelek rîwayetan de hatiye gotin û dibê çavên belek ra dizan qelbê dikir zikrê gelek. Sih li erdê wî nebû çavên belek, radizan, qelbê dikir zikrê gelek. Dibe ew çavê belek jî wextê ku radizan, em bêjin dikete xew de, qelbê wî çi dikir? Dîsa zikir dikir. Yanî Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam wextê ku dikete xew de jî, diraket, razda jî dîsa qelbê wî zikir dikir. Ew bi xwe jî di hedîsek xwe de dibêje aleyhîsselatu weselam dibê xewa aliman ji îbadetên cehilan bi xêrtir in, belkî bi qedirtir in, ji ber ku belkî însanê alim bin an jî yê wek Pêxember aleyhîsselatu weselam hemî tevgerê wan, hemî hereketê wan weke îbadetan tên qebûlkirin. Êdî ev jî mucizeyeke Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam ku di xew de jî qelbê wî zikir dikir. Ling di qûmê ne diçû xwarê ji bin, lê diçû xwarê di tehta wek hesin. Temaşevanê îca dibê ling di qûmê ne diçû xwarê ji bin. Lingê wî di nav qûmê de ne diçû xwar. An jî di nav belkî heriyê de, di nav tiştê nerm de lingê Pêxember aleyhîsselatu weselam ne diçû xwarê, lê diçû xwarê di tehta wek hesin. Lê belê wextê ku pêl tehtê dikir, pêl lata dikir, pêl kevira dikir, bi izna Xwedê Teala lingê wî di wê tehtê de diçû xwar weke ku pêl heriyê bike, pêl em bêjin qûmê bike, lingê wî di wê tehtê de diçû xwar ku dewsa lingê wî tê de çêdibû. Heta niha jî heta zemanê me jî hatiye dewsa lingê pêxemberê me aleyhîselatu weselam heye niha di di muzeyan de tê pêşkêşkirin. Îhtîmal e ku ew jî yanî em karin bêjin ku ji ji wê demê hatiye heta îro yanî pêxemberê me aleyhîselatu weselam pêl latekê, pêl tehtekê kiriye û ew jî ji wê dirê jê kirine heta îro jî gihandine dema me. Ger bi rû nişta li nav komek zilam, her du mil zêde ji milê wan xas û am. Temaşevanê ca li vê derê jî dîsa behsa milê Pêxemberê me aleyhîselatu weselam kiriye ku nav milê wî, çengê wî, destê wî dirêj bûn. Pêxemberê me aleyhîselatu weselam di malikeke dî de jî digot, Nav milê pehnû bûm û çengên dirêj, singek fereh bû zik çiqa rasta bibêj. Yan Pêxemberê me aleyhîselatu weselam nav milê wî dirêj bûn û fereh bûn. Destê xwe ger wî bida destê yekî, bêhna miskê jê dikirsî rojekê. Temaşevanê ca dibê destê xwe ger wî bida destê yekî, wextê ku destê xwe dida însanekî, yanî bi tirkî dibêjin toqalaştilar, wextê destê xwe dida destê însanekî, bêhna miskê jê dikirsî rojekê. Dibê rojekê heta ew roj xilas bibane, bêhna miskê ji destê wan însan dikirsî, bêhn jê dihat, bêhneke xweş. Bêhna miskê malûma ji wê xweştir belkî bêhn kêm in. Pêxemberê me aleyhîselatu weselam ewqasî bêhna xweş her dem jê dihat û wî bi xwe jî bêhnê xweş bi kar tanîtin. Yanî bêhna misk û emberê li xwe dikir, digot da em însana rehesiz nekin. Ew bi xwe jî ji ummeta xwe re jî vê tewsiyeyê dike her dem ev şîret li mumînan li misilmanan dikir. Digo bêhnê xweş li xwe bikin wextê hûn derketin nav însanan, nav mumînan û ji xeynî wê jî ew xwarinê ku bêhnê nexweş ji we werin jî nexwin wextê hûn derkevne nav cemaetê. Pêxemberê me jî aleyhîsselatu weselam her dem bêhna xweş jê dihat û destê xwe jî ku dida însanekî bêhna xweş heta rojekê ji wî însanî dihat. Pêl nekir şeytên û ba wişkê nebû, ku vî û teyran ji ber wî rev nebû. Temaşevanê ce dibê pêl nekir şeytên, yanî di xewna wî de bi izna Xwedê, bi destûra Xwedê Teala şeytan nedikete xewna wî de, yanî ew xewnê şeytanî, xewnê xirab ti caran nedidîtin. Şeytan yanî di xew de jî, di xewnê de jî ti caran nikarîbû nêzîkî lê bike. Û ba wişkê nebû. Bawişk jî lê nebû ku bi tirkî dibêjin esneme. Yanî wextê ku însan tedî xewa wa tê an jî ji xew dirabin an jî dicemidin bawişk tê însan e. Li pêxemberê me ew çikayî nebû. Ti care bawişk nedihat dîde bi izna Xwedê, bi îradeya Xwedê. Û pêxemberê me ji ummeta xwe re jî gotiye wextê ku bawişk hate we destê xwe bidine ber devê xwe, destê rastê bidine ber devê xwe. Heta di hedîseke xwe de dîsa dibêje Wextê ku însan dikevine ser nimêjê de dibê şeytan pif dike bêhvila însan e. Wextê pif dike bêhvila însan e êdî însan bawşik tê însan e, însan devê xwe jew divekin. Dibê wî wextî ku însan destê xwe nedê ber devê xwe, devê xwe negirê şeytan dikeve hinavê wî de. Êdî dibê ew însan dibê yekî ku biya şeytên dike. Dibê ji ber wê yekê Pêxemberê me aleyhisselatu weselam gotiye wextê ku bawişk hate we destê xwe. bidine ber devê xwe û ji xeynî wê jî tiştekî ne xweşik e li pêşberî cemaetê, li pêşberî insan e, insan devê xwe ewqasî vekin û negirin. Lê belê ya pêxemberê me ti care bawişk nedihatiye de. Kûvî û teyran ji ber wî rev nebû. Kûvî û teyr, kûvî jî ji bo heywanê berî yan jî bi tirkî dibêjin yebanî, ji bo wa em dibêjin. Li derna dibêjin kûvî, li derna dibêjin li herêma Cizîrê dibêjin kîvî. Yanî ji ber ku Cizîrî gelek car e û ya weke îya dixwînin dibêjin kûvî, kîvî an jî evor. Ew heywanê berî jî û teyran ji ber wî rev nebû. Yanî heywanê ku nayne destê însana jî ji pêxemberê me xwe dûr nedikirin, ji ber wî nedirevîn, ji cem wî baz nedidan. Mêş nedanî bû li ser laş û li cil, hatî dunya sunnetî du çav bikil. Temaşevanê je, meş mêş nedanî bû li ser laş û li cil. Mêşa jî li ser laşê wî, li ser bedena wî, li ser cilê wî nedidanî. Yanî mêşa ti cara ew aciz nedikir, rehesiz nedikir. Li ser laşê wî, li ser cilê wî nedidanî. Hatî dunya sunnetî du çav bikir. Wextê ku hatî dinyayê jî sunetkirî bû Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam û weke hûn zanin ji ummeta xwe re jî sunetkirin ferz kiriye. Ev jî taybetiyeke misilmana ye ya ummeta Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu weselam e û du çav bikil, çavê wî jî bi kil bûn, çavê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam çavê wî reş bûn, reşbelek bûn. Ew retû destav li erdê jê nedîn, Bes tenê bû rehmeten lil alemîn. Temaşevanê je dibe ewret û destav li erdê jê nedîn. Yanê tiştekî laşê wî yê mehrem ti kesî tiştekî nedît ji ber ku Pêxemberê me aleyhisselatu weselam di wextê welidandinê de jî ti însan li cem diya me Amîne tune bû, ew bi tenê bû. Em karin bêjin belkî melaîketan an jî li gor rîwayetan pîrekê pêxemberan eleyhîsselatu wesselam eleyhîsselam yê beriya pêxemberê me hatin ji ji dayîka me Amîne û ji pêxemberê me Muhammed eleyhîsselatu wesselam re pîriktî kirine ew hatine bûne lê bûne pîrik û ji xeynî yanî ti insana tiştekî ewretê pêxemberê me eleyhîsselatu wesselam nedîtine. Û dibê bes tenê bû rehmeten lil alemîn. Di aye di suretê Enbiya de ji bo pêxemberê me aleyhisselatu vesselam ev ayet hatiye gotin, gotiye, We ma erselnake illa rehmeten lil alemîn, dibê yanî me ti tenê ji bo ku ji alema re ti bibê rehmet, ti bibê merhemet, ti bibê şefqet, ji ber wê yekê me ti rê kirî û bi rastî jî ji bo Ummeta Muhammed heta ji bo hemî alema, ji bo hemî însaniyetê jî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam rehmet e, şefqet e, em karin bêjin merhemet e. Ji ber ku Pêxember aleyhissalatu vesselam tune bane me qencî û neqencî ji hev nikarîbû derbixê û em zanin ku beriya Pêxember hatî jî aleyhissalatu vesselam rewşa însanê wê demê gelekî xirab bû. Yanî xweşî û nexweşî, xirabî û qencî tevlî hevdû bûbû. Yanî gelekî Rewşa însan e û însaniyetê ne xweş bû, lê bi hatina Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam Xwedê Teala jî rehma xwe li însana kir û rêya rast, rêya paqij, rêya ronahî ji însanan re got. Belê temaşevanê hêja ev beş xilas bû, em dixwazin êdî ji beşeke dî berdewam bikin. Li vê de jî li ser mucîzatê Nebî aleyhîsselatu weselam, li ser mucîzeyê Pêxember aleyhîsselatu weselam sekiniye, em ê çend malika jî ji vê derê ji we re bixwînin. Wiha dest pê dike, Pê re diştexilîn gelek hişk û bi can, hin nebûn dev hin jî bê zar û ziman. Temaşevanê je ev pê mucîzeyê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam gelek in, em karin bêjin bê hed in, bê hijmar in. Êdî gotiye pê re diştexilîn gelek hişk û bi can. Tiştê hişk yan yê bê rih yê ku em bêjin weke kevira, weke dar û bera, weke çiyayan û bi can, tiştê bi can her gelek tişt pê re diştexilîn. Yanî ne tenê yê bi ziman, ne tenê yê ku em bêjin bi rih, tiştê bê rih jî, yê hişk jî, yê weke dar û deviyan jî pê re diştexilîn. Hin nebûn dev, hin jî bê zar û ziman. Belê, dibe yanî hinek ji wa devê wa nebû, zimanê wa jî nebûn, zar û zimanê wa jî nebûn, lê dîsa bi Pêxember re aleyhîsselatu weselam diştexilîn. Yanî di gelek rîwayeta de em karin bêjin ev qala ve mucîzata hatiye kirin, lê tenê mînakê em karin bêjin dibê di di çolê de di sehrayekê de Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam leqa yekî bedewî hatiye, yekî muşrîk belkî ne mumîn. Bi Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam jê re gotiye. Ez pêxember im, pêxemberê Xwedê Teala me û Xwedayek heye. Xwedê Teala ez ji we re weke pêxember rê kirime. Tu dixwazê ji min bawer bikê, tu misilman bibê. Êdî wî jî gotiye ma çi delîla te heye? Tê çawa te îspat bikê ku te pêxemberî, ez ji te bawer bikim? Pêxember jî gotiye aleyhissalatu vesselam, ev dara henê, ev dara ku tu dibînê ku tesdîq bike ku ez misilman, ez pêxember im, tu jî ji min bawer bikê? Gotiye erê. Dibê pêxember aleyhissalatu vesselam bang wê darê kiriye, ew dar ji raya xwe ji erdê derxistine û hatiye cem pêxemberê me aleyhissalatu vesselam gotiye ente Resulullah. Gotiye yanî tu Resûlê Xwedê yî sê cara tekrar kiriye. Piştî wî însanê bedevî ev tişt bi çavê serê xwe dîtiye, êdî wî jî ji pêxemberê me Muhammed aleyhissalatu vesselam bawer kiriye, gotiye Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah wî jî bawer kiriye û kelîmeya şehadetê aniye. Yanî ji bo vî însanî ev mucîze tenê bes bû ji bo ku baweriyê bi pêxemberê me bînî. Belê ji ber vê yekê gotiye, Pê re diştexilîn gelek hişk û bi can, hin nebûn dev hin jî bê zar û ziman. Wek zuxur xwarin di mista wî de bûn, his kirin ehlê civatê dîtibûn. Temaşevanê ja, dibê wek zuxur xwarin di mista wî de bûn, dibê di destê wî de, di kefa destê wî de zuxur, kevirkê biçûçik û xwarin her dem zikir dikirin. Wextê ku kevir û tişt diketin di destê pêxemberê me de, Aleyhissalatu vesselam, di destê wî de zikrê Xwedê Teala dikirin, ev jî heta ehlê civatê jî dengê wan keviran wa zixurka dikirin ku Xwedê Teala zikir dikir. Ev jî mucîzetek pêxemberê me ye, yanî Xwedê Teala tiştê bêrih jî ku diketin destê wî de bi izna Xwedê, Xwedê Teala zikir dikirin, diştexilîn. Dar û ber ser wî selam dan bêhijmar, qurmê xurmê ji firqetê kir zarizer. Temaşevanên ja ev jî dîsa mucîzeyê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dar û ber dîsa weke me behsê kir dar û deviyan û keviran li ser wî selam didan selam ji Pêxemberê me re didan aleyhissalatu vesselam û qurmê xurmê ji firqetê kir zar zar ev jî ji bo darekê wextê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jê dûr ket ew qurmê darê li ser digirî li ser zarezar dikir li ser wê hatiye gotin. Temaşevan hêja Em gihane dawiya bernameya xwe, bi rastî hê ev beş xilas nebûbû lê em dixwazin li vê derê bi dawî bikin. Ez bi her sê melika dîsa tekrar bixwînim û em ê bi dawî bikin. Pê re diştexilîn gelek hişk û bi can, hin nebûn dev hin jî bê zar û ziman. Wek zuxur xwarin di mista wî de bûn, his kirin ehlê civatê dîtibûn. Dar û ber ser wî selam dan bê hijmar, Qurmê xurmê ji firqetê kir zare zar. Ey gelê guhdarê mewlûda nebî, rehmeta Heq her li ser ruhê we bî. Qet nekin vala devê xwe selewat, da Xuda we parîzînê ji şewat. Ya îlahî sedselat û sedselam, tu bide herdem li fexrê am û tam. Belê, temaşevanê hêja, îro jî bernameya me li vê dirê xilas bû. Heta bernameyeke dî, bimênin di xêr û xweşiyê de, bi xatirê we.